Di tîrmeha sala borî de wekî her kes zane li Siwêdayê komkujiyên mezin çêbûn. Wê çaxê komên bi ser hikûmeta demkî ve êrîşî wê deverê kiribûn û bi rastî bi gelek dîmenan hatibû bibelgekirin. Ji bo bibîranîna qurbaniyan li Ceremana û Şamê çalakiyên cûr be cûr hatin lidarxistin. Li Ceremana ku piraniya xelkê wê durzî ne, xwepêşandaneke mezin pêk hat û tê de qurbaniyên komkujiya Siwêdayê bi bîr anîn û helwest li hemberî hikûmeta demkî ya Sûriyê nîşan dan. Hingî bêhtir ji 1000 kesî hatin kuştin û heta niha jî sûcdar bi rengekî rasterast nehatine darizandin. قسما قال عيشتها قسما قال.